Dema we tev de xweş bê hûn careke dî bi xêr hatin û xelekeke nû ji podcasta bi kurdî. Mijara vê xelekê bi rastî gelekî giring e ew jî girêdayî ye bi revenda kurdî ve, revenda kurdî li diaspora. Bi rastî va salên dawî bi dehê hezara li gelek welata kurd ji rojava ji bilî wan parçê dî li va welata jiyan dikin. Gelo Çawa Kurd karin vê mana wa li va welata bi şêweyekî dûv û dirêj çawa karin tevlî civaka va welata bin yan jî întegre bibin nav va welatan de bê ku ew nasnama xwe winda bikin, bibine beşek ji vê civakê ew sûd bigirin û hêdî hêdî bandora wa weke revend li vê civaka van welatên wa taybet çêbibê. Van mijara û mijarên dîtir em ê îro mêvaneke ezîz re birêz Ferha Xelîl ku ew bi xwe nimûneyeke erênî ye ji vê pêvajoya integration ya tevlîbûnê li Almanya dijî ji dehê salan ve em karin nimûneya wê û ew pêvajoya ku tê ve derbas bî û gelek mijarê din pê re pê ve gengeşe bikin. Tu bi xêr hatî birêz Ferha Xelîl mêvaneke ezîz Podcasta bi Kurdî. Ez spas dikim, tu nav xêrê de be. Ez gelekî kêfxweş im ku ez îro mêvana te bim. Bi rastî ez kêfxweş im yanî podcasta te û bi te weke Doktor Zara gelekî ezîz e û ez kêfxweş im îşe em wek vê demekê bi hev re derbas kin. Spas ji te re ji bo daweta. Spas bo te jî ku tu tevlî me bûyî ji bo karibê bi temaşevanan ew ê tecrîba xwe ezmûna xwe parve bikî. Bi rastî ez dixwazim yanî ev mijaraha gelekî giring e ji ber ez min dixwest mêvana min bê ji ber gelek sedema ne tenê ji ber ku em nêzîkî hev in weke malbat û ji bo Bederdîn jî lê ji ber ku tu weke Kar, karê te ê xwebexş û ê karê dî jî ê te karekî girêdayî ye bi vê pêvajoya bi vê pêvajoya tevlîbûnê ya integration. Pêşî ez dixwazim berî her tiştî dikaribê hinekî ji temaşevanan re behsa tecrîba xwe, ezmûna xwe bikî. Ew astengiyê ku tê ve derbas bûyî, ew pêvajoya ku çawa Îro tu niha tu bo xwedî kesayetekê xwedî rol ku bandor yan di vindirê vê civaka Elmanî de, Elmanya taybet li Elmanya dijî. Kerem ka. Ez spas dikim, ez hêvî dikim ku ez xwedî rol û bandor bim ji ber ku ev tiştekî cê serbilindayê ye helbet û tiştê ku ez yanî gihamê ez hesêb dikim tiştekî gelekî biçûk û normal e ji bo Kesekî ku jiyanek normal derbas dikim yanî tev li malbata xwe li welatê em karin bêjin nizanim biyanî yanî nema ji min re biyanî ye bi rastî ji ber ku min bêtirê jiyana xwe li vê dê derbas kiriye. Ji xwe te got jî navê min Ferha Xelîl e ez ji gundê Til Erbît ji Qamişlo ez hatim Elmanya sala 1993 Ez wî çaxî bi hevjînê xwe re û du zarokê xwe re hatim vê dê. Zarokê min jî gelekî biçûçik bûn, deh meh û du sal bûn emrê wan. Destpêka jiyana me dê wexta em hatin vir bi rastî ji xwe li wek bê li welêt li Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê em ez û zilamê xwe her du em Em her du mihendisê zîraî bûn ê çandiniyê û wexta em hatin vê dê yanî tiştê herî ewil wek tu bêje şok yanî ew ew şoka a çandî ku bi mero re çê dibe yanî tu kesekî meselen ser xwe tebiye te xwendiye te akademiye te şadak bilind te re ye li welatê xwe meselen Car dî jî em wek bê yanî min bi xwe ji biçûkaya xwe di 16 salî min dest bi karê siyasî kir, karê di nav jina dikir. Ê wexta tu tê welatekî tu weke çilo ez dibêjim yanî tu wek tu tu ji darkê bikeve wek tu ji darkê bikeve û tu tu nizanî tu li ku bi cê te wê li ku bi tu ji her tiştî qut dibe. Yani tu tê tu ne ziman zane, tu ne adeta zane, tu ne zane bê ev milet çilo bi yekê re bidin û bistînin. Yani her tişt wek bê li alîkî û mesela me tu bê weke penaber. Belê. Yanî tu wek tu dawa li cûyê bikû ew yanî hê ew tiştekî din e. Bi ser hemî de jî ez hatim Elmanya û ez li Elmanya yanî Elmanya Rojhilat ketim. Bera yanî bîra te yanî 1989 her du Elmanya tev li hev bûne. Yanî piştî çar sala ji tev lêbûna wa ku tev hevdû bûn ez hatim û ez li aliyê Rojhilat ketim. Yanî jêr digotin bi Elmanî DDR yanî Elmanya Demokratî wek berê jêr digotin ew alî hê ew milet bi xwe yanî ew ew bi xwe hêna ji wan re ev tecrûbe nuh bû. Mesela ku tev li hev bûne miletê wir hê didît ku ew bi xwe ketine zehmetîkê û astengîkê gelekî mezin, geleka karê xwe ji dest ji dest dabû. Gelek meselen wek berê ew ew sîstêma demokratî ku Her tişt ji warê de minan di wilo nema hebû yanî ev sîstêma tedî Elmanya bi giştî sîstêmik yanî kapîtalîst dewletî kapîtalîst divê ti kar bike. Helbet yanî sîstêma wan î sosyalê jî heye alîkarî û ew bes kesê wir ji warê ev tişt hemû hinkî yanî xerîb bû. Îca wek tu bêje em hinkî em bibûn wek tu bêje xerîbê nav xerîba. Yanî wa bi xwe ew sîstêm xerîb didît û em jî hê xerîb bûn û ketibûn nav wadê. Yanî hinkî zehmetî hebû ku ew me qebûl bikin û ku em ji xwe wek bê civakê hemî yanî xwe tê de bibînin. Yanî di vî warî de û wexta ku mero tê hê jî mafê te tune yî, mafê rûniştinê tu nizane tê li vir bimîne, tê nemîne, wê te vegerînin, wê te bihêlin, wê te nehêlin. Yanî zehmetî ke gelekî bi rastî yanî nayê pesindan ji ber ku tenê kesê ku vê halê dijî yanî hestî wana yanî kari bihs bi wê hestî bê çeqasî zehmetî heye. Îca wek dibêje yanî wek dibêjin dibê dibê yanî riya 1000 mîlî bi gavekê dest pê dike. Yanî her em bêhêvî nebûn yanî te tevlî her tiştî her zehmetiyê jî yanî me hewel da em hatin û hatine divê em çiqa zû em karibin ku em tevlî vê civakê bibin û em cihê xwe tê de bibînin û ew jî me nebînin weke kesê biyanî heta heta me bibînin kesin ku em em karin em jî rolekê di civaka wa dibilîzin em ne bar bin li pişta wan a bi ser barê wa di yanî bi taybet wek min got li rojhilatê Elmanya yanî wek bê belkî tu jî yanî tu jî wexta te meselen hat Brîtanya te tu vê zanibê çiqa zehmet belkî te te îngilîzî hinkî zanîbû ê me tu zanî li li Sûrî yanî û li rojhilatê Kurdistanê mesela Elmanî fêr bibî yanî ne li bala kesî bû ne kes fêr dibû wî wextî di not û sisiya de. Piştî ku em hatin roja sisiya bû, roja siya bû ku em çûn kampê cê cê li cûê Bedridîn hevjînê min çû cem kesê berpirsyarê postê jêr bi Elmanî got ma post ji me re nehatiye. Wexta wilo bi Elmanî jêr got wilo lê nerê çavî ma wilo bex bû got Kengê elimî Elmanî ez bi qey tu berî sê roja hatiye. Got min xwe fêr kir. Yanî pirtûka kulo biçûçik pê re bû ew hat got fêr bibe Elmanî pênc roja de. Yanî tiştê wilo ê lazim û lazim xwe jê fêr kiribû. Yanî wilo me dest pê kir ew gava pêşî bû bi rastî û hêdî hêdî yanî me xwest ku em Cihê xwe bibînin bi taybet li cihê ku em lê bûn te dî Elmanya zû di kesê me hebûn yanî miletê Kurd zû di tên Elmanya hê 1955 dest pê kirin Kurdê ê Bakurê Kurdistanê wexta karkerê Tirkî hatin ew jî hatin vir lê cihê me Kurd lê nebûn yanî hê Kurd li Li rojhilatê Elmanya nebûn ila ê ku dihatin xwendinê ya meselen ew wexta min hed dan wana meselen Partiya Kurdî Partiya Komûnîst dan wan hinek dihatin ew jî mecbûr bûn vegerin welatê xwe ji ber wilo li vir nediman. Ê divî bû ja em xwe wek vê fêr bikin nexasim em nav miletê me nî ê penaber Ziman nizanîbûn, gelek ji wan nexwendevan bûn jî. Îja me hêdî hêdî dest pê kir, yanî piştî çend meha divîbû em bidin pêşiya xelkê, em wana bibin riya pêşwa kin, em wan bibin cihê sosyalê û cihê devera. Û em alîkariya we bi ziman bikin yanî tev ku zehmetiyê me bi xwe hebûn. Yanî ev bû gava pêşî û ew dem bi rastî gelekî zehmet bû û ew dem gelekî dirêj kir ne wek niha bû meselen 2015 penaberê ku hatin ji welêt di çend meha de yanî mafê rûniştinê distendin, mafê wa hebû ku ziman yanî fêr bibin, mafê wa hebû ku têkevin xaniya de. Ême heta sê sala divî bû em kampa de bin û ziman vê taliyê ji me hinekî yanî ser hesabê xwe em fêr dibûn ji ber li gorî qanûnê wî wextî ne ji heqê me bû ku wela kursikî bidin me bêjin kerem kin fêr bibin. Yanî me bi xwe me xwe ser hesabê xwe fêrî ziman dikir. Wî çaxê kurs hebû li zanîngeha Magdeburgê em li Magdeburg bûn. Bajarê Magdeburg. Em diçûn wir me xwe fêrî ziman dikir û zarokê xwe jî heta ku me şandin yanî cihê zaroka ew jî gelek zehmetî hebû. Yani qebûl nedikirin ji ber ku ji war digo o digo digo divê Elman perê wa bidin wê çawa çê bibe yanî ji war pir zehmet bû. Heta zarokê xwe me bi cî kirin û em çûn ziman em fêrî ziman bûn. Yanî ev wek dibêje stasyona pêşî bû yanî ew ji xwe wek dibêje yanî ziman mifteh her tiştî ye bi rastî. Got mero li cihekî be mero zimanê wanan zanibe yanî mero nikare tev li wê civakê bibe mero nikare kar bike mero nikare çand û yanî kulturê wê wê civakê fêr bibe û mero nikare wan jî bi ê xwe yanî bide naskirin ya bi xwe bide naskirin. Ji ber tu zane yanî li civaka Ewropî de û ku de be yanî her dewlet jî wilo ye gelek carî ji kesê biyanî ditirsin. Belê. Yanî ji ber çima gelek yanî nimûne carna xirab jî mixabin ser ware dirin. Yanî hemû kesî wek hevdû dihesibînin. Meselen tu kurd î temam di wê wextî de kurd bi çi dihatin naskirin? 1993 de kurd hatin naskirin wî wextî ku li ser Derdikevin xwepêşandana li ser otobana û riya qut dikin û wexta ku ji war dibin û bêjin wilo çê nabe jî agir bi xwe da dikin û benzînê bi xwe da dikin û agir bi xwe ve dikin. Îja ev mixabin wêneyekî gelekî xerab bû yanî ku me gotiba em Kurd in divî bû em pê re pê re jî bêjin hinkî dê em xwe bidin naskirin ji bo ku Em car bidin xuyanîkirin ku em ne ew Kurd in ê ku xwe çewitînin. Yanî helbet Kurd jî yanî ji ber ku yanî welata û xelkê dinyayê cîhanê tev dî yanî mesela wana fêm nedikirin û tê nedigihan wa jî bi rengekî dixwestin bidin xuyanîkirin bi rengê bi rastî mixabin şaş bû yanî. Yanî ew wêneyê ku ku vediguhastin ji ji dewletê Ewropî re Wêneyên şaş bû ji ber wilo jî yanî ji wî çaxê de meselen tevgerên hebûn bûn qedexe tevgerê ê ê siyasî kurdî. Îja me wek divî bû kerem ku Yani ev na weke yani ev na weke nimûneyeke nerênî yani selbî bû ji ji şêweyeke tevlîbûnê yani ya ku ev tiştên hate behs kirî. Lê te dît piştî wê hûn çawa ev yani civaka Elmanî Tu pê hesayî çawa ew nerîna we hate guhertin piştî meselen te got me xwend û dest bi kar kir? Erê. Yanî çawa bû yanî wek min ji te re got bi rastî kesê gotê meselen yanî ê gotê gerek hewel bide ku ku întegre bibine bes yanî Xelk dijî gelekî girîng heye. Ew ew welatê ê mêvandar ê got tê cema divê ew jî amede bin ji me re ji van kesa re ku wana di nav xwe de întegre bikin wa qebûl bikin. Tiştê ku her car em pê dihisandin ku em ne ji vir in û gerek em vegerin. Her mesela me yek li ku dîtiba wexta ku bi me re axivî ba çend gotina yanî hûn ji ku hatine hûn ji bo çi hatine pirsa sisiya hûn ê kengî vegerin welatê xwe. Yanî ev hestikê didê te ku tu mêvanik li vir. Û ev gotina mêvan bi gotineke gelekî yanî xirab hatî girêdan ewqas karkerê ku ji 1955 heta 1970 80 yê hatin Elmanya navê hema li Elmanya mêvan bû. Mêvanê karkerê mêvan bû. Û ev karkerê mêvan yani tu îro li vir tu sibe ne li vir in. Ne ne pêdivî tune tu ne ziman fêr bibi, tu ne çanda me fêr bibi, ne em a te fêr bibin tê here. Îca ev yanî hestekî nexweş dide insan. Lê tev wilo jî êm em yanî me karîbû ku em dijî va hesta em em Yanî tişkî di bidin xwe yanî kirin. Yanî piştî demekê wilo derbas bû careke hevjînê min got ku ez çiqasî ji vê ji vê pirsê aciz im wextê yek ji min dibêje tê kengî veger welatê xwe. Me ji hev re got me got çima em ciwar em ê bitifiqin ser tiştkî. Hema kê ji wana got tê kengî veger welatê xwe em ê bê em ti carî nema vedigerin. Hema ji bo wilo qutbirîn yanî. Ji bo ew jî fêm bikin carekê ku ev kesê hatine vir mimkin venegerin di heyata xwe de mimkin venegerin. Çima divê yek vegere welatê xwe? Wexta welatê me tune be yanî wek meselen welatê me ne azad e. Temam kengî rizgar bû welatê me Kurdistan çêbû her tişt azadî be em ê jî min ji ber xwe vegerin. Wî çaxê min bê venegerin jî mê vegerin. Ji ev yanî mesela ziman me xwe fêr kir bi gelek zehmetiya piştî yanî sê sala nih me wek dibê me mafê manê li Elmanya stend piştî sê sala bes heta ku me mafê manê stend yanî giyabûn astikê di ziman de ku em karin kar bikin û em karin bixwînin jî. Ji ber wilo meselen hevjînê min dest pê kir kar bikim min jî dest pê kir ez bixwînim yanî li unîversîte ez bixwînim û bi rastî ji min re yanî xewnek bû ku ez xwendina xwe weke yanî endesyara çandiniyê ez berdewam bikim ez doktora çêkim û bi rastî jî li vê dekê ji min re ji zanîngeha Freising cem bajarê Münchenê Ji min re cih derket lê mixabin ez çûm min dît gelekî zehmet e ku ez malbata xwe hemî bibim wir. Wir jî jiyan pir biha bû û zarokên min biçûk bûn û ew min got ka ez ê tiştê ku ez niha ka tê de kar dikim ê ku min alîkariya xelkê dikir xwebext Min got ez ê di wî warî de xwe bikim pispor. Û ji ber wilo jî min biryar da ku ez bibim şêwermenda civakî di bedêla ku ez bibim herim doktora di endesyariya çandiniyê çêkim ya ku mimkin e karê min li Elmanya tune bi tev wilo jî û li Sûrî jî ez fikirîm ez vegerim wê rejîma Be'siyê ku derfet neda min ku ez xwendina xwe li wê dê temam bikim ya bilind helbet wê derfetê nede min ku li zanîngehê ê Sûrî jî derzê bidim. Belê. Me me şêwermenda civakî yanî biryar da ku ez bixwînim û bi rastî min xwend yanî ez gelekî yanî min xwe di wî warî dît ji ber ku yanî piştî sê sala ez ez bûm berdevka kesê biyanî ê ez ketim yanî Meclisa a kesê biyanî di belediya bajarê xwe de. Di wir de wilo min karîbû yanî ez alîkariya xelkê bikim rengekî wilo hê bêtir pispor yanî berê wilo wek dibê dibê ji wek kurdî dibe xalo xwarsê bû hevaltî bû bû ja bêtir rengekî pispor. Ew jî yanî Di vê derbeyê de min dixwest pirsekê bikim yanî piştî te tevlî vî karî bûyî te çawa ev pêvajoya tevlîbûn ya integration te dît yanî di nava civaka kurdî de yanî min dixwest wilo hinekî bi kurtî ev wilo ji bo bes berî ku min ji bîr kiriba pirs. Erê yanî civaka kurdî heger ez te re bêjim yanî wî wextî û cihê ku ez lê bûm ew bi xwe yanî pir zehmetî hebû. Yanî civaka kurdî di wî wextê ku ez li li rojhilatê Elmanya bûm, li rojavayê Elmanya bi rengekî gelekî xweşik dimeşiya. Yanî miletê kurd zû di li li Elmanya bû, miletê kurd gelek ji wan tevlî civaka Elmanî bû. Lê helbet nebûyî rengê ku lazim e yanî. Ji ber ku pir derfet nebû û ez te tiştekî bêjim yanî Yanî ne sûcê miletê Kurd bû. Tiştek hebû di sîstema Almanî di wî wextî. Mesela integration pir wek vê guh nedanê. Yanî ji wan re ne pir girîng bû. Ji ber wilo jî meselen ziman ne ji her kesî re hebû. Ew xwendina meselen piştî ku yek xwendina xwe nî dibistanê xelas ke a ku here karekî fêr bibe ya jî here unîversîte Pir cara astengî derdixistin wexta ku yek hê yanî ne hemwelatiyê Elman ba astengî ji wan re derdixistin. Ji ber wilo jî yanî ew wek min got yanî ev prosesek divê ji her du aliya bin. Yanî miletê Kurd baş. Gavin pir baş avêtibûn di vî warî de lê li li rojhilatê Elmanya kêmtir lê bi giştî yek karibe jî yanî pêşketinek baş hebû yanî miletê Kurd baş tevlî civakê bibû. Kêmanî helbet ji her du aliya dijî hebûn ne wek ku lazim bû yanî. Ê min bi xwe yanî wek nimûna min min dest bi xwendina xwe kir li bajarê Magdeburg piştî hevjînê min jî di kar de yanî hinkî ma lê pir zehmetî didîtin ji ber ku kesê wirî Elman ew wilo ça dibêjim te qebûl nedikirin wek ser xwe re. Ji ber ku ew karê wî nî cara yekemîn dest pê kir wek endisyarê çandiniyê dest pê kir û li wirî ca kesê Elman dîtin o eva ya xerîb e biyanî ne hatî û ca wê ew şêfê me be. Ji ber wilo yanî rastî gelek astengiya hat ji aliyê yanî kesê yanî dijminaya biyaniya û ji bo wilo jî me yanî piştî ku salekê kar kir me karîbû em ji Magdeburg derkevin. Wî wextî mero nikarîbû derkeve heta ku mafê rûniştinê jî heba. Me karîbûn ji wî bajarî derkevin. Em piştî pênc sal û nîva ji hatina me yê Elmanya me neh karîbû ku em karibin ji rojhilatê Elmanya bên rojavayê Elmanya. Û wî wextî me biryar da em bên bajarê Hanover û em hatin û em hê jî li vir in. Bi rastî guhertinek gelekî mezin di jiyana me çêbû piştî ku em hatin vir ji ber ku ew mentalîtêta kesê vir yanî gelekî ezmûna wana bi kesê biyanî re hebû û bêtir yanî kesê biyanî qebûl dikirin û yanî bêtir meriv xwe rehet didît bi rastî. Wexta em hatin vir min xwendina xwe li vê dê qedand, zarokê min li vê dê mesela kurê min ê biçûk niha emrê wî 27 sal e li Xwedê li vir ew da li bajarê Hanover sax be. Hevjînê min li vir dîsa dest bi kar kir, zarokê me çûn dibista yanî dibistana giyabûn emrê dibistanê û ji war jî yanî dibistanê vir xweştir bû rastê ez tengiya nedihatim pir. Û me karîbû bêtir îca em wek bê bifikirin em ê çawa yanî ne tenê xwe entegre bikin em ê ne yanî destpêkê wexta yek tê yek divê çawa zê fêrî ziman bibim çawa zê bixwînim çawa zê kar bikim nalo eva ya yanî beşik ji ji integration ji integrasyonê bes ne her tiştê yanî divê tu çawa bi çawa mero dixwaze bistînî ji vê civakê gerek mero bidijî. Yani ne tenê bistînim mero bidijî. Wê çaxê ez karim bêjim ew yani integrasyona pozîtîf e waya. Yani tu dibê kesek xwedî rol, tu dibê yani cihê te jî civakê de heye, tu jî kare alîkar bi, tu jî kare vê civakê pêş xîne. Ew civaka Elmanî jî ew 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 tefkîra nematî yani ew stereotype ew jî cem wa jî tê guhertin ser Ser va penabera nema dibêjin ev mêvan va îro dibêje weke wan e ji wa baştir in jî. Rastî yanî heta ev pirsa go go tim û tim li bajarê Magdeburg ji me dikirin ma kengî hûn ê vegerin. Yanî bawer bike ez dibêjim belkî ji wexta ez hatime Hanoverê ji ji 1999 ez hatim Hanoverê yanî ne doh pêr nayê bîra min kesî ji min pirsî tê kengî veger welatê xwe. Evet nayê bîra min got kesî ji min pirsî. Yanî ev jî tiştekî gelekî yanî tişkî gelekî pozîtîf e û rola wêna jî heye bêtir rolek pozîtîf heye ku tu xwe bihise ez jî hem welatiyê vî vî welatî me. Yanî ji xeynî wilo mesela wexta di karê xwe de ji xwe hevjînê min berdewam kir di karê xwe de weke endesyar û li vê dekê yanî ti kesî rokê jêr negot wela çima tu şêfê min e. Nav yanî li heta yan nav mesela miletê Elman de jî kesê xerîb jî heye ê go go di bedêla go ji aliyê mesela negatîf lê binere aliyê pozîtîf lê binere. A tu kesekî yanî û tu hatî û şehdak bilind bi te re tu karekî baş dike yanî manaya ev tiştekî gelekî baş e tu kesekî Ji civaka me re baş e, tu kesekî pozîtîf e. Û ji xwe min jî êm duwarê endesyariyê de yanî mixabin ez neşixulîm. Min yanî min jî dixwest carekê ez bişixulim, min carekê tenê ewel da kar bi dest min neket. Berî çend roja eynî cê go hevjînê min lê dişixulî. Berî çend roja şêfê wî hatibû cem me ê go wî wextî ez qebûl nekirim jêr got ez qebûl nekirim. Got ma ne çêtir e na karê te nînaka baştir e ji wî karî. Erê. Ê bes diwarê Got belkî jî. diwarê gula de diwarê çandiniya gula wa de gelekî serkeftî yê zanim. Di warê gula de ez Erê. demekê dua dişixulîm jî bi rastî destpêka em hatin yanî hê hê destpêka em em hatin hê gelek zehmetiyê me jî hebû. Kesekî Kurd gul tanîn bajarê me Magdeburg û Erê. yanî me karîbû em jê re bifiroşin. Yanî wek çend meha bû yanî bes Belê xweş gelek bû baş bû. yanî Gulfiroş. Saet Wek gulfiroşî saeta jî ez niha erê ez gula diçînim. Yani ez erê bexçe xwe saeta we malê xweş diçînim. saeta we Evet, xweş û sağ weket be. bê hêviya Sağ serkeftinê be. ji we dixwazim. Min dixwest ez Sağ be. hinekî vegerime ew karê te yê xwebexş. Li gor zanebûna me ew komeleke we heye ya jina ye navê wê jiyan e. Dikarî hinekî Evet. behsa wê jî bike yanî çi rola wê ye kengî we dest pê kir? Ew jî gero ew jî şêweyeke ji integration ji aliyê pîreka ve we dikare hinekî behsa wê jî bikê? Erê helbet ev ya jî şêweyeke kengî yek difikir karê xwe bexş bike yanî wexta go go hê mero yanî karê mero nebe hê meselen gelek tişt ji mero kêm be helbet mero nafikire karê xwe bexş bike. Yanî di nav civaka Ewropî cî wilo ye. Wexta yek her tiştê wî na wek dibêje bi erebî dibêjin istiqrar yanî wexta ku jiyana mero wek bê her tiştê mero wilo wek bê serrast dibin mero kari jiyaneke aram derbas ke wî wextê yek difikire ez çi karim ji civaka xwe re bikim ne yanî civaka me Çi civaka meselen revenda kurdî be, çi elmanî be. Îca di vê di vî warî de bi rastî mesela warê jina wek mesela te got stereotîp gelek hene dijî meselen gelek hebûn kesê elman di serê wa de Jin Kurd çilo ye yanî jin Kurd yek tim li malê ye, di mitbexê de ye, xwarinê çêdike, zilamê wê tenê diri kar ew çênabe here kar û ew zaroka hema tîni û xwedî dike û tişkî bi zêdî wilo nizanî. Yanî ev ev wek wê wêneyê got serê wan de yîne. Min min xwest yanî heval min jî helbet bi min re wexta ez hatim bajarê Hanoverê li Magdeburg jî aktîv bûm. Lê li Hanoverê jî min gelek kesê wek xwe dîtin û me xwest me em bi hevdû re em em komelakê ava bikin, komela jina û ew komele jî bi yanî bi taybetî dijî tundûtijiya ser jina tê bikaranîn. Çi ji hevjînê wê be, ji civakê be, ji kê be berabê ji malbatê be. Em ser vê meseleyê yanî rawestan. Lê Min bi xwe jî min demekê kar kir piştî ku min xwendina xwe a şêwermendiya civakî xilas kir min kar kir di cihê ku dijî tundîtijiya ser jina min min kar kir lê hevolo jî taybetmendiya civaka me kurdî heye ku cana jî divê meriv bi rengekî di pê re kar bike yanî ne bi rengê wek bêje Ewropiya ya Elmanan e. Li cem Ewropiya di do Problem ku a çêbû tiştek di nav wa de derket cih di wê bêjin jinê her mala jina û ji mêr re bê çêna bi tu nêzîkî wê bibe û zarok vera li cem diya xwe bin û filan tişt wilo bine. Yanî ême civaka me nî kurdî gelek cudaya wê heye. Ji ber wilo em Dixwazin ku em malbatê biparêzin, em jinê jî biparêzin, em mafê wê jî biparêzin û helbet bi parastina maf mafê mêr jî tê parastin ne tenê ê jina. Ji ber wilo yanî komela me bi taybet ser vê mijarê em kar dikin. Lê me ji 2020 û vir de bi rastî me karê xwe yanî Ev pêşketinê teknîkî û ê meselen cîhanê tev di çêbûne me jî xwest em fêdê jê bikin. Ji ber wilo em gelek karê me ser erdê heye bi rastî li bajarê Hanoverê li Elmanya yanî têkiliyê me gelek hene. Lê têkiliyê me ji 2020 û vir de gelek jî online hene. Ser Zoomê em gelek êvara çêdikin. Ji ber ku yanî li vir gelek hene yanî kesê Elman ê ku bi vê mijara tundûtijiyê mijûl dibin. Ji ber wilo wexta ku astengîk derdikeve em berê jina didin cem wan a û em dixwazin em wek bêje asta zanebûna jina Kurd em em hildin. Yanî ji kîja yanî ji her warî de û bi taybet ji warê civakî de ne. Yanî gelek hene mesela ji 2015 û vir de ji xwe rewşek taybet li welatê me hebû ku şer hebû û gelek nav malbata de zehmetî hebûn û gelek ji hevdu malbat ji hevdu bela bûn hin çûn Kurdistanê hin çûn meselen Bakurê Kurdistanê hin her hinek bi deverikê çûn hinek jî hatin Ewropa. Tişkê normal e ku problem derkevin di nava malbatê de û tişkê normal e jî di hemû civaka de ku berdan çêbibin. Di soxta ku xelk bi taybet yanî mêrê kurd derkevin ser sosyal medya bêjin ya bo jinê me digên Ewropa xwe berdidin ji ber çav pera dikevin ji ber ku yanî mafê wa parastî û ew yanî ev tiştin ne rast in gerek mero yanî gotinê wek dibêje seresere nebêje ji ber ku fêdê nade civaka me gerek mero li bingeha problemê bigere di ku de yê yanî û ev jî em wek komela jiyan em dixwazin bingehekê ji jina kurd re deynin bingehek zanistî bingehek tê bikê bingehek mafê xwe zanibe û erkê xwe jî zanibe û û tiştê herî girîng jî ku jin zanibe yanî wek vê ew berpirsyara malbatê ye yanî mêr û jin her du helbet be jin rolê ku nî gelekî mezin heye û bandorê ku na jî gelekî li malbata wê û li zarokê wê heye. Yanî êm ez dibêjim Jin serekeyî di malbatê de. Wek ku mêr serekeyî lê jin yanî bandor ku gelekî mezin heye ku malbata wê na malbatek serkeftî bi zarokê serkeftî bin. Ji ber wilo jî em dixwazin vê hêzê bidin jinê Kurd. Em dixwazin ku jinê Kurd wilo têgihiştî bin ku karibin xwe di civaka xwe nî nû de întegre bikin û nasnama xwe, zimanê xwe, çand û kultura xwe jî winda nekin û zarokê xwe jî li ser vî asasî mezin bikin. Yanî em tiştê wek dibêje baş û baş yê pozîtîf em civaka ku em lê bûne em ez nabêjim lê bûne mêvan em civaka ku em hatin civaka me nû em em jê bibin û û em karibin bidin wa jî yê xwenî tiştê xwenî pozîtîf û em yê xwenî baş jî bihêlin, biparêzin. Û zimanê me yanî çand û zimanê me ew ew gelekî xurtbûna me û xurtbûna zarokê me jî. Yanî ji ber ku zarokê ku bi bi du zimana bi du çanda mezin bibe zarok û mezin bibe û ji ber fedî neke. Yanî ev jî xaleke gelekî girîng e ji ber gelek yanî zarok, ciwan ê ku mesela emrê 14 15 salî carna tê nakên yanî fikra wa de tiştekî kêmanî ya qelsî ke ku ku ne li vî welatî çêbûnî ya zimanê wa zimankî din e. Wexta tu zaroka xwe wê hestê bidê ku ev çand û kultur û zimanê wî na ev xurtbûn jê re ne qelsbûn e ew zarok bi xwe serbilind e. û bi xwe xurt di nava hevalê xwe nî dibistanê de ê zanîngehê de di karê xwe de kesekî pir serkeftî derdikeve. Ji ber wilo yanî gelek nimûne jî hene yanî min belkî gumberê zanî be ev min navin hazir kiribana bes yanî gelek nimûne hene mero kare wilo bi rehetî tên bîra mero nimûnê mesela Kurdê serkeftî di civaka Elmanî de yanî kesê mesela Xortê me nî ku hatin vir xwendinê di emrê xwendinê di 15 16 salî niha kat perlemanê Elmanî de ne. Ez min bêjim nimûne jiyan Emer. Keçik Kurd meselen Bêrîvan Eymaz di belediya Kolnê bajarê Kolnê yanî giyayê asteke gelekî bilind yanî dema çûyî hilbijartin çêbû ew yeke di ji bo serokitiya belediya Kolnê. Koln bajarekî gelekî mezin û girîng û nîvê Elmanya de ye. Yanî ya di derket bi ser yanî heta ew hilbijartina ser yanî çend çend deng di nav wa de hebûn. Vegerandin carekê de. Mesela kesên ê di warê werzîşê de serkeftî ye nimûne Egîd. Egîd Ondaf. Egîd. Yanî kesên pir serkeftî ne. Gelek pizîşkê serkeftî yê Kurd li vê dê yê ku ev ê çandiniya endama çêdikin. Yanî di di nexweşxanê herî mezin û bi nav û deng di li Ewropa, li Elmanya. Yanî nimûne gelekî pirin bi rastî ku mero bêje kesê gelek serkeftî hene û ev de gerek ji me re bibin nimûne. Yanî êm banga min ji revenda kurdî tevî ye ku zarokê xwe dûrî dûrî siyasetê nekin û siyaseta Elmana. Yanî zarokên min xwe ne biyam nakin û nakevin partiya Elmana. Ji wan dibêjim jî keça min xwe tu zane hêzil polîtîk xwendiye master di di yanî têkiliyê navdewletî de xwendiye. Ez dibêjim keça bibe endama partîkê ku karibe tu karibe roleke girîng bibe yanî tu karibe Bêje mama ê polîtîk dixwînin nakevin partiya de. Divê serbixwe bin. Yani bes ne şaşî yanî. Heta em karibin em xwe weke Kurd yanî bidin naskirin bi ne tenê bi miletê Elman bi siyasetmedarê Elman jî em doza xwe bidin naskirin gerek em cih bigirin. Em cih bigirin em lûbiyê Kurdî ava bikin. Bi rastî ku lûbiyê Kurdî neyê avakirin nikarin Kurd rolekê mezin. Yanî mixabin yanî partiyê me nî siyasî yanî ne weke ku em dixwazin û gerek hebe. Yanî ne li gorî doza me ne mixabin. Yanî niha ev tiştê dema talî li Rojavayê Kurdistanê jî çêbû xuya kir yanî qelstiya ku yanî qelstî hin ji me yî him jî ne ji me yî yanî him jî tiştin ne di destê me de ne. Lê divê em lûbekî xwe ava bikin ku em karibin roleke meztir bilîzin di di hemû warî de. Saet xweş gelekî birêz Ferha Xelîl. Bi rastî yanî mijar hê berfirehtir e Bêguman carin dî jî em ê te bikine mêvan ji bo weke divê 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 mijara integration de bi rastî gelek berfereh e. Lê îro em ê weke divê spasiya te gelekî bikin te ew tiştê xwe ezmûna xwe bi me re me re parve kir û gelek tecrîba xwe û gelek tiştê ku îro revenda kurdî li derve karê sûd fêde jê bigirê çawa întegre bibe tevlî vê civakê bibe û bibe xwedî bandor û êdî pay re hêdî hêdî lobiya kurdî jî ava dibe. Gelekî spas ji bo hemû va agahî û zanyarî û tiştê ku te ji me re şirove jî kir. Spas dikim ji bo tevlîbûna te. Ez spasiya we dikim û êvara bîn xweş û ya temaşevanê te jî spas carek din. Saet xweş û spas dikim ji bo hemû temaşevana ku we li me guhdarî kir heta xelekeke nû bimên di xêr û xweşiyê de saeta we xweş.